Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM em careke din li we vegeriyan. Bi gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro me hazir kirî dibêje kevir di cihê xwe de baş e. Em wateya wê niha nas bikin ji welatiyên xwe ji xwe niha em li bazara Dirbêsiyê ne ka gelo wê çi wateyê bidin vê gotinê. Merhaba. Ser çavê me alef. Çavay baş e? Wala baş e, spas sax bin. Hûn çawa ne? Sax bê gelek spas. Em karin te nas bikin? Mistefa ji Qermalê, Mistefayê Necar, leqeba min Necar e. Ji xwe karê te jî necarî ye? Ha karê min jî necarî ye. Şixulê te çawa ye baş e? Welahî elhemdulillah baş. Xwedê bike Rebî. Gotinek pêşiya heye Mistefa. Dibêje kevir di cihê xwe de baş e. Kevir di cihê xwe de bi baş e. Mana vê gotinê çi ye? Mana wê yanî çawa însan dibê dayim giran bi, dayim qîmetê xwe zanibe heya ku milet jî yanî alem jî qîmetê merov bigirin. Ê sivik dayim di tişnî vala vala derê. Yanî mana wê ev e, yanî kevirê giran cihê xwe dibaşe. Teban ana di malbatê meselen tu dibê dibê la welleh filan rêberiya wan dike. Çawa rêberiyan dike? Yanî bi giranbûna xwe, bi aqilê xwe, bi tevgera saxlem, bi milet re dide û distîne, bi yanî bi her tiştî bi zanebûn. A îja veya ji vî hawî tê. Tamam veya ev e. Te gelekî spas dikin. Çava, alef sax. Saet xweş be. Sax be. Merhaba. Ser çavê me sal. Çavê baş. Sağ ol elhamdülillah çavê. Sağ ol gelek spas. Em karin te nas bikin? Xalid biro Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Çi karî dikî? Welad betal. E gotinek me pêşiya heye. Dibêje kevir di cihê xwe de baş e. Mana vê gotinê. Ya insan mana insan giran be di mujtema de qedrî wî bêtir e, çikay bêtir e. Ev manayê ev yanî. Em te gelekî spas dikin. Çayê. Merhaba. Hele ser çava. Çavê baş? Sağ ol, elhamdülillah. Çavê. Sabi gelek spas. Em karin te nas bikin? Kabrîn, ji Dirbêsiyê. Ji Dirbêsiyê. Tu çi karî dikî Kabrîn? Xwedê li hedîqeyê ne. Hedîqe a te wê girtî. Erê wallah ez hevalekî me. Şixulê we tê çawa ye? Bi xwedê şixulê min ne ew şixulê ku tu bêjî me salê çûnî girt û îsal me bi sê sala girt. Yani ew hereka tu bêjî ew tune yî bes me xwestin û em wilo wek herekakê têxin bajêrê xwe. Yanî di van her sê sala de salek ji wan ne bi kar bû, ne ne xweş bû. Bi Xwedê îsal jî sal çûnî xweştir e. Çima xweştir e? Ji ber ku yanî salê çûnî ewel sal bû. Yanî hîna heqwasî em neketibûn ser cew. Îsal jî salê çûnî çêtir e bes îsal şixul tune. Kêm hereke yanî kes nemayî xort ma xort kêm bûne. Ya sîdî Xwedê wan bişîne înşellah. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje Kevir di cihê xwe de baş e. Mana vê gotinê çi ye? Kevir di cihê xwe de baş e yanî kevir çiqas ew ew kevir xwe giran e. Wek mesela însan yanî çiqasî gotinî wî di cihê xwe de bin û gotinî wî xweş bin heqwasî wilo qîmetî wî çêdike. Însan yanî dibê gotinî wî zanin bê dibê çi. Ez vê manê bi xwe dêmê me. Te gelkî spas dikim. Ber çava. Wê sax be. Belê temaşevan û guhdarê me li vê derê gera me bi dawî bû. Me xeleka xwe bi dawî kir bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiribû dibêjê kevir di cihê xwe de baş e yan jî kevirê giran di cihê xwe de baş e. Wateya vê gotinê Ji xwe ew ê ser kesayetê ku bi giran buhayî di nava civakê de bi zanebûn, bi gotinên xweş û bi gotinên bi wate biaxivin, ji xwe di nava civakê de her di çavê insana de mezin jî dibe û her jî dibe bi qedr û qîmet. Belê guhdarê me li vê derê me xeleka xwe jî bi dawî kir. Heta xelekek din bimînî di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.